Piştî ku şoreşê dest pê kir, derfeteke gelekî mezin ji tevgerên civaka sîvîl re li Sûriyê çêbû, nemaze tevgerên jinan û bi taybet li herêmên Kurdî. Herêma Dêrikê yek ji wan herêma ye ku gelek tevger û rêxistinên jinan lê hatine damezrandin, weke Hevgirtina Jinên Kurd li Sûriyê, Hevgirtina Jinên Kurdistanê, Hevrêza Keça Kurd û hin tevgerên din. Û hemû jî armanca wa ya sereke xizmeta civakê ye û azadkirina jinê ye. Peyman Qasim endameke damezar û rêveber di Hevgirtina Jinên Kurd li Sûriyê de ye, ji me re karek hevgirtinê da xuyakirin. Armancê wê jina Kurd bi ser bêxin, fêrî mafê wê bike, wekheviyê navbera wê û mêr de çêbike. Vê jinê gelek barên giran ser milê jina Kurd hene. Ev hevgirtin li wê nêrînê dinêrî ji ber xwe ne wê barî li ser sivik bike, alîkariya jinê bike, wê pêş bêxe çi di aliyê rewşenbîrî de, çi di aliyê civakî de, çi di aliyê heta di aliyê aborî de. Peyman Qasim tekez kir ku gelek xizmet hatine kirin û her wiha gelek kar jî wan bi ser xistina. Zaten me tê de çêkin dewra tê bê heq yê bê pere. Di zimanê kurdî de, di di zimanê îngilîzî de, di menahicê telîmî de yê medrese, dewra tê xiyata, yê tetrîz, yê sûf, yê kuafêrtiyê û yê temrîd. Nedewat li çêkirin yê helbest şi'rî bûn, yê nedewatê sihî bûn, yê terbewî bûn. Lê mixabin Heta niha tevgera jinê li herêma Dêrikê ne cihê razîbûnê ye û her wiha gelek asteng dikevin di rêya karê jinê de. Peyman ev got û metirsiyên xwe jî di vî derbarî de dane xuyakirin. Ez ê wek mistewa meqbûl. Gelek ji jinê tê xwestin ku bike. Barê wê gelek giran e. Lê lê belê gelek kelem û astengî dikevin di rêya wê de. Wek kelemnê kelemê civakî, kelemê aborî, Kelemê dînî, kelemê hizbî jî heta vê rengê hizbî jî dikeve rêya di jina kurd de. Mixabin jina kurd dibe pêpelûnkek ji bo xayetê hizbî teng pêk pêk tê û eva hanê tişteke nebaş e. Dixwazin jina kurd serbixwe bê. Alîkî din ve hin jinan razîbûna xwe dane xuyakirin Di derbarê karê jinê de. Jina Kurd cihê baweriyê ye û xwedî rêz û rûmet e di civaka Kurdî de û serkeftî ye di karê xwe de. Bi vî rengî helbestvan Diya Ciwan ji me re da xuyakirin û berdewam kir û got. Di nêrîna min de gorî hedisê ye. Jina Kurd ne hewceyî şîreta û mulaheza ye. Jina Kurd xwe zanê çi bike. Û her wiha nerînên cuda di derbarê tevgera jinê de di herêmê de hebûn. Lê belê çiqasî tevger qels be di nerîna wan de azadiya ramanê jinê wê her bimînê armanca wan. Ji herêma Dêrikê, Saz Ehmed, Ark.